Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD wê li Hewlêrê bicivin. Şandeke Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê wê di roja Duşema bê de li gel şandeke Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li bajarê Hewlêrê bicivê û wê li ser pirsa avakirina hêzeke niştîmaniya hevbeş danûstandinan bikin. Endamekî Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê nexwest navî bê eşkerekirin, ji ARKê re got, wê di roja Duşema bê de şandeke encumena wan bi şandeke Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li bajarê Hewlêrê bicivê û wê li ser rewşa dawiyê ya Rojavayê Kurdistanê û pirsa avakirina hêzeke leşkerî hevbeş bicivin. Wî endamê encûmenê her wiha got, Beriya heftiyekê şandeke partiya PYD'ê li gel Sekreterê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê Mehyedîn Şêx Alî û nûnerê wê partiyê li Herêma Kurdistanê serdana Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî kiribûn û ji Serokê Herêmê xwestibûn ku herdu encûmenên Kurdî li Hewlêrê careke din bicivin. Ji aliyekî yê din ve Newaf Reşîd endamê serkird di Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê de ji ARKê re ragihand ku wê di van rojên nêzîk de şandeke Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê serdana Hewlêrê bike û wê komîtekê ji bo danûstandinê li gel PYD'ê ava bike. Reşîd her wiha got, di pêşiyê de wê partiyên encûmenê bi xwe rûnin û wê li ser avakirina hêza leşkerî û pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê yên li herêmê, Hatên meşqkirin û şêwiya danûstandina wan bi PYD'ê re guftûgo bike û wê şandekî ji bo vê danûstandinê hilbijêrê. Tê zanîn ku hêzeke Rojavayê Kurdistanê di bin navê Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê hatiye rêxistin û meşqkirin û di şerê li gel çekdarên DAIŞ'ê de jî mil bi milê Pêşmergeyên Herêma Kurdistanê re kiriye. Piştî êrişên çekdarên terorîstên DAIŞ'ê li ser herêma Kobanê, gelek daxwaz ji aliyên welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji bo derbasbûna wan hêzan hatiye kirin. Lê her tim serkirdeyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê dibêjin ger lihevkirinek di navbera her du encûmenan de neyê îmzekirin û ew pêşmerge vegerin Rojavayê Kurdistanê wê şerek kurdî-kurdî çêbibê. Hêjayî gotinê ye ku ji roja 15 meha borî ve çekdarên terorîstên DAIŞ'ê êrîşî herêma Kobanê dikin û heta niha ew şer berdewam in û DAIŞ'ê beşeke mezin ji Kobanê xistiye bin kontrola xwe de. Bo programa Ark Bahar Derwîş.